Bi xêr vegerin mala xwe, bi xêr vegerin Efrînê, xelkê Efrînê yê hêja, yê delal ku em gelekî ji we hez dikin. Hûn dizanin çiqas kêfa min tê dema ku ez dibînim we ji koçberiyê berê xwe daye Efrînê. We li koçberiyê gelekî zor û zehmetî dîtin bi rastî. Êdî heqê we ye hûn li ser axa xwe di nava darên xwe yên zeytûnê de bi xweşî bijîn. We heq kiriye bi rastî. Piştî heşt salan ji koçberiyê îro 200 malbat ku derdora 1000 kes bûn vegeriyane navenda bajarê Efrînê, hinek ji wan çûne nahiya Roçû. Leyla Hesên binêrin. Leyla Hesên yek ji wan koçberan e. Gelekî kêfxweş e ku wê biçe mala xwe bibîne. Erebê ku di mala wê de ye jî soz daye. Hevjînê wê gotiye soz dema ku hûn hatin ez ê ji mala we derkevim. Wê derkevin. Gerek derkevin. Ji ber ku ne mala wan e. Xelkê me yê Efrînê vedigerine mala xwe divê kesên ku di mala wan de ne koçberên yan jî ew jî koçber bûbûn yan jî erebên hawîrde ne di mala wan de ne gerek derkevin yanî. Gerek derkevin. Şiyar Ehmed jî koçberekî din e. Dibêje ew ê vegerin Efrîna rengîn, ew ê vegerine Efrîna Kurdan. Peyamnêra Rûdawê Vîvyen Fettah çû nava wan koçberên kêfxweş yên Efrînî ku diçine mala xwe raport amade kir. Lê me 20 gûkê vegerane Efrînê. Mirorê me her çî bilind bî. Şobînekî xwe jî min nedo kesî. Şobîne kiro. Pir kêfxweş bîme. Wele kêfxweş bîme. Hûn dixwazin vegerin? O me bîst em gê vegerin o me tiştê xwe hazir kir em gê herin. Berî du hefteyan hevjînê wê bi wê malbata ereb re axiviye ya ku di mala wan de ye li Efrînê û soz ji wan wergirtiye ku wê xaniyê wî vala bikin. Pêleke koçberiya berovajî ya wan Kurdan e ku çar car û pênc car koçber bûne. Yê ku tembûra xwe li milê xwe kiriye û ya ku şîrê zaroka xwe bi dest girtiye. Şiyar jî çûkê xwe bi dû xwe ve nehişt. Ez Kurd derketim û ez ê Kurd derim. Efrînê xwe, Efrîna rengîn e, Efrîna Kurda ye. Îca yê bi temen Dixwaze berî mirinekê careke din darê xwe yê zeytûnan bibîne. Bi îştiyaqê em herin ser erdê xwe, ser axê xwe, em cîranê xwe bibînin, em mêrê xwe bibînin. 200 malbatê ku dike derdora 1000 kes, vedigerin navenda bajarê Efrînê û devera Raco. 15 bolman in, 46 enter in, sê qatra mextûran, ew qatra mextûra erebê biçûk me bar kirine û rafhak mezin heye.